هذه الدنيا كساعة فاجعل الأعمال طاعة واكتسب خيرا بطاعة شرعة الهادي محمد. هذه الدنيا تزول والبقى فيها ليس يطول، كل من فيها يقول كن شفيعي يا محمد. اللهم صل على سيدنا. Va dinya gelê misilmanan miyê çav qirçûnekê ye. Kes li vê dinê namîne. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir rûyê dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halê me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halê me ino em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala li 1400 sal berê di Quranê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî xefletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rî hesîb, hesabê wan re bibe. Rî hesîb, hesîb nakin. Di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne. Haca qiyametê tune ne. Me eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê. Me eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyana. Çira em jî qiyametê re xwe hazir nakin. Erdek dihizê em xwe jî re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîfî. Milet haca Xwedê Teala tune. Haca hesîb tune, haca qiyametê tune, hesabî wê rê nakin, hesabî dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişîne, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Ên divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala divê dibinî ez erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê jî bikin. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ek ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrê Xwedê kin, hesabê rê qiyametê bikin. Inne zelzeletes-sa'ati şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî rê qiyametkê rabe, erdhizandinê qiyametê wesif nabe. Çi qas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Le'eno tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Divê di wî mewqifî de wextê erdhizandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişe'etê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku divê qiyamet kê rabe û hizandinê vê qiyametê, ku dê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji hemêzî xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn, ji hizandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihizê. Tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve terennase sukara ve ma hum bisukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Gil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi rawanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd hiziya milet gî hev şaş bû. Gî xwe sivir viya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xware î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindik e heft derece ne. Ê Xwedê Tealan emir bikê heftan û bîstan û sedî derbas kê ye. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bikê. Bira ney di xefletê de bê. Xwedê Teala dibê Îza zulziletil erdu zilzaleha ve exrecetil erdu ethqaleha ve qalel însanu ma leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûre bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Kê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê va çi çêbî? Çi çêdibe ye? Çi hê? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir, çi kar kir, çi îş dikirin, hîro riya hesîb e. Bi-enne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesduru nnasu eştata. Însan gişkî her yek li koşakî disekine, bîne bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê rebere me dikin, ebdê min xwe bihise hesabê qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan divê niha vî mewqîfî de ku ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimê bikim, ez e rindî bikim û pê re jî xwe ku wextê erd cî xwe girt, selametî filitiye, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger werga. Xwedê Teala hinek ibret rabaya te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire. Hû bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilmanan. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pîçî sêl kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilman. Hinek ayet me re dişîne, Wa ma nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişîne pê xwe bihisin. Pê berve Xwedê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet be'dî rihet, be'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mêr bikim, ez e rindê bikim, ez e xerabê biterkînim. Ku be'dî rihetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab biveke. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'ullahe muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne ku wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da bal dikî, ji dilî xwe da. Got, Ya Reb, bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re be'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn, vegeriya xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake. Î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe ve gelê misilmanan. Zemanê The'lebe, mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Warga me bê ji The'lebe. Got ya Resûlallah ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Got ya The'lebe, çetin e hesab gotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim. Pêxember jî re dua kir, Xwedê Teala milkekî pir dayî kî. Dewarê xwegî pir bû. Xêr û bereket ser da pir bûn û wexta zekê bû, zika xwe bû. Pêxember şand sehabî ku here zikê jê bistînin. Berî werga jî wextê nimî îna dûm kêm dike. Bere pênc wextan li mê bûn, camê bûn. bû çaran, pê re bû sisiyan, bû dudiyan heta nimê înê jî terikandin. Ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam şande guhere zikê ji Se'leba bistîne. Çû cem Se'leba. Wê Se'leba Pêxember divê zikê bide, zikê xwe derxe. Çû kîjan dewarayî ya re mîş navê da wana sehabê ku em vê zikê qebûl nakin. Çû cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlallah Se'leba li me wanî kir. Pêxember got weyl ji Se'leba re weyl! Weyl ji û re feydeke cehenimê de sozê xwe bi Xwedê Teala re xwe dagerand. Se'leba bihîst ku pêxember gotî weyl jê re, hat got ya Resûlallah xelas ez ê malê xwe gî bim got ji nifta qediya. Te soza da Xwedê Teala dayî soza xwe dayî Xwedê Teala te xwe bada. Pir însan hene wanî sozan dide Xwedê Teala û xwe ba dide. Xwedê Teala ayet daxist ser vî xatê we minhum men ahadallah. Hinek soz dane Xwedê Teala ya Rebî ez ê rindê bikim pê re vegeriya xerabî kirin gelê misilmanan. Xerabê mekin. Rindê bikin, hûna hesîb bibîne, hesab jî çetine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma nezelel bela'u illa bi zemb. Bela û musîbet tên serî xatirî gunan. Wela yurfa'u illa bi tewbeh. Ranabêje ilim ku însan tewbe bike li Xwedeyê xwe vegere. Em jî tewbe bikin û li Xwedeyê xwe vegere. Xwedê Teala gunê me giaf bike, musîbet û belan ser me rake. Va musîbet û bela ne, fe Xwedê Teala hifze me bike, me neke ji însanê xafil, ewî hac ew wê dinê xwe tune ne ji vê dinê re dişuxulin û çiqas ibret tên, çiqas ayet Xwedê Teala rabana wan dikin, faîde jê nagirin. Xwedê Teala me ji wan neke, me bike însanê ellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehsene. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala Gelê misilmanan Hâzihi dunya kesa'ah fec'alil a'male ta'ah wektesib xeyran bi ta'a şer'atel hâdî Muhammed Hâzihi dunya tezûl vel beqa fîha leyse yetûl kullu men fîha yeqûl kun şefî'î ya Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Va dinya gelê misilmanan miyê çav qirçonekê ye. Kes li vê dinê namîye. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir rûye dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halê me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halê me eno em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala 1400 sal berê di Quranê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî xefletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rê hesêb, hesabê wan re bibe. Rê hesêb hesêb nakin, di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne, haca qiyametê tune ne. Me eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê? Me eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyana. Çira em jî qiyametê re xwe hazir nakin, erdek dihizê em xwe jî re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîfî. Milet haca Xwedê Teala tune. Haca hesêb tune, haca qiyametê tune, hesabê wê rê nakin, hesabê dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişîne, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Ên divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala divê dibînî ez ê erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê jî bikim. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ek ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrî Xwedê kin, hesabê rê qiyametê bikin. Înne zelzelete saeti şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî lê qiyametkê rabe, erdhezandinê qiyametê wesif nabe. Çi qas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Le'no tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Dibê di wî mewqifî de wextê erdhezandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişe'etê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku dibê qiyamet kê rabe û hizandinê vê qiyametê, ku deyê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji hemêzî xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn, ji hizandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihizê. Tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at we teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve terennase sukara we ma hum bi sukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Gil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi rawanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd hiziya milet gîj hev şaş bû. Gî xwe sivir viya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xware î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindike heft derece ne. Ê Xwedê Tealan emir bike heftan û bîstan û sedî derbas kê ye. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bike. Bira ney di xefletê de be. Xwedê Teala dibê Îzâ zulziletil erdu zilzâleha ve exrecetil erdu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûre bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Kê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê va çi çêbî? Çi çêdibe ye? Çi hê? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir, çi kar kir, çi îş dikirin, hîro riya hesîb e. Bi enne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesduru nnasu eştata. Însan gişkî her yek li koşakî disekine, bîne bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê re bere me dikin, ebdê min xwe bihise hesabê qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan divê niha vî mewqîfî de ku ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimê bikim, ez e rindî bikim û pê re jî xwe bi wextê erd cî xwe girt, selametî filitiya, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger werga. Xwedê Teala hinek ibret rabaya te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire. Hû bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilmanan. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pêçî sêl kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilmanan. Hinek ayet me re dişînê, Wema nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişînin pê xwe bihesin. Pê berva Xwedayê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet be'dî rehet, be'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mê bikim, ez e rindê bikim, ez e xerabê biterkînim. Ku be'dî rehetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab biveke. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'ullahe muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da bal dikî, ji dilî xwe da. Got ya Reb bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin ey ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re be'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn, vegeriya xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake. Î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe ve gelê misilmanan. Zemanê The'lebe, mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah, ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Got werga me bê ji The'lebe. Got ya Resûlallah ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Got ya The'lebe, çetin e hesabgotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim. Pêxember jî re dua kir, Xwedê Teala milkekî pir dayê kî. Dewarî xwegî pir bû. Xêr û bereket ser da pir bûn û wexta zekê bû, zika xwe bû. Pêxember şand sehabî ku here zikê jê bistînin. Berî werga jî wextê nimî îna dûm kêm dike. Bere pênc wextan nimî bûn, camî bûn, bû çaran, pê re bû sisiyan, bû diduyan heta nimî înê jî terikandin. Ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam şande ku here zikê ji Se'leba bistîne. Çû cem Se'leba, wê Se'leba Pêxember divê zikê bide, zikê xwe derxe. Çû kîjan dewarayî ya re mîş navê da wana sehabê ku em vê zikê qebûl nakin. Çû cem Pêxember aleyhîsselam ku ya Resûlallah Se'leba li me wanî kir. Pêxember got, Weyl ji Se'leba re, weyl! Weyl ji û re feydeke cehennemê de sozê xwe bi Xwedê Teala re xwe dagerand. Se'leba bihîst ku pêxember gotî weyl jê re, hat got ya Resûlallah xelas ez ê malê xwe gî got ji nifta qediya. Te soza da Xwedê Teala dayî soza xwe dayî Xwedê Teala te xwe bada. Pir însan hene wanî sozan dide Xwedê Teala û xwe ba dide. Xwedê Teala ayet daxist serî xwe ve minhum men ahadallah. Hinek soz dane Xwedê Teala ya Rebî ez ê rindê bikim pê re vegeriya xerabî kirin gelê misilmanan. Xerabê mekin. Rindê bikin, hûna hesîb bibîne, hesab jî çetine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma nezelel bela'u illa bi zemb. Bela û musîbet tên serî xatirî gunan. Wela yurfa'u illa bi tewbe. Ra nabêje ilm ku însan tewbe bike li Xwedeyê xwe vegere. Em jî tewbe bikin li Xwedeyê xwe vegere. Xwedê Teala gunê me giaf bike, musîbet û belan ser me rake. Va musîbet û belan e, fe Xwedê Teala hifze me bike, me neke ji însanê xafil, ew ê haca wê dinê xwe tinene ji vê dinê re dişuxulin û çiqas ibret tên, çiqas ayet Xwedê Teala rabana wan dikin, faîde jê nagirin. Xwedê Teala me ji wan neke, me bike însanê ellezîne yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehseneh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala Gelê misilmanan, Hâzihi dunya kesâ'ah, fec'alil a'mâle ta'ah, wektesib xeyran bi ta'a şer'atel hâdî Muhammed. Hâzihi dunya tezûl, vel beqa fîha leyse yetûl, kullu men fîha yeqûl kun şefî'î ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Va dinya gelê misilmanan miyê çav qirçorekê ye. Kes li vê dinê namîne. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir roya dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halê me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halê me eno em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala 1400 sal berê di Qur'anê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rê hesêb, hesabê wan re bibe. Rê hesêb, hesêb nakin. Di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne. Haca qiyametê tune ne. Me'eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê. Me'eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyana. Çira em jê qiyametê re xwe hazir nakin, erdek dihizê em xwe jê re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîf bî. Milet haca Xwedê Teala tune. Haca hesîb tune, haca qiyametê tune, hesabê wê rê nakin, hesabê dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişînê, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Ên divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala divê dibinî ez erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê jî bikin. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ek ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrî Xwedê kin. Hesabê rê qiyametê bikin. Înne zelzeletes-saeti şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî rê qiyamet kê rabe, erdhizandinê qiyametê wesif nabe. Çi qas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Leeno tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Divê di wî mewqifî de wextê erdhizandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişehetê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku dibê qiyamet kê rabe û hizandinê rê qiyametê, ku deyê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji himêzê xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn, ji hizandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihizê. Tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve terennase sukara ve ma hum bi sukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Gil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi re wanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd hiziya milet gîj hev şaş bû. Gî xwe siriviya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xware î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindik e heft derece ne. Ê Xwedê Tealan emir bikê heftan û bîstan û sedî derbas kê ye. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bikê. Bira ney di xefletê de be. Xwedê Teala dibê Îzâ zulziletil erdu zilzâleha ve exrecetil erdu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûre bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Tê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê va çi çêbî? Çi çêdibe ye? Çi hê? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir? Çi kar kir, çi îş dikirin, hîro riya hesîb e. Bienne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesduru nnasu eştata. Însan giştî her yek li koşakî disekine, bînen bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê re bere me dikin, ebdê min xwe bihise hesabî qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan divê niha vî mewqîfî de. Got ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimê bikim. Ez e rindî bikim. Û pê re jî xwe got wextê erd cî xwe girt, selametî filitiya, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger welba. Xwedê Teala hinek ibret rabaya te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire û bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilman. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pêçî îsên li kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilman. Hinek ayet me re dişîne, Wema nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişînin pê xwe bihisin. Pê ber ve Xwedê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet ba'dî rihet, ba'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mê bikim, ez e rindê bikim, ez e xerabê biterkînim. Ku ba'dî rihetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab biveke. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'ullaha muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne ku wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da ban dikî, ji dilî xwe da. Got ya Reb bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin ey ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re ba'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn, vegeriya xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe be gelê misilmanan. Zemane The'lebe, mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Warga me bê ji The'lebe. Got ya Resûlallah ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Got ya The'lebe, çetin e hesab gotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim. Pêxember jî re dua kir, Xwedê Teala milkekî pir dayê kî. Dewarê xwe gî pir bû. Xêr û bereket ser da pir bûn û wexta zekê bû, zika xwe bû. Pêxember şand sehabî got here zikê jê bistînin. Berî werga jî wextê nimê îna dûm kêm dike. Bere pênc wextan nimê bûn, camê bûn, bû çaran, pê re bû sisiyan, bû diduyan heta nimê înê jî terikandin. Ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam şande got here zikê ji Se'lebe bistîne. Çû cem Se'lebe. Got Se'lebe Pêxember divê zikê bide, zikê xwe derxe. Çû kîjan dewarayî ya re mîş navê da wana sehabê got em vê zikê qebûl nakin. Çû cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlallah Se'lebe li me wanî kir. Pêxember got weyl ji Se'lebe re weyl! Weyl ji wir re feydeke cehennemê de sozê xwe bi Xwedê Teala re xwe dagerand. Se'leba bihîst ku pêxember gotî weyl jê re, hat got ya Resûlallah xelas ez ê malê xwe gî got ji nifta qediya. Te soza da Xwedê Teala dayî soza xwe dayî Xwedê Teala te xwe bada. Pir însan hene wanî sozan dide Xwedê Teala û xwe ba dide. Xwedê Teala ayet da xiste bi xatê we minhum men ahadallah. Hinek soz dane Xwedê Teala ya Rebî ez ê rindê bikim pê re vegeriya xerabî kirin gelê. misilmanan. Xerabê mekin, rindê bikin, hûn ê hesîb bibînin, hesab jî çetin e gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma nezelel bela'u illa bi zemb, bela û musîbet tên ser bi xatirî gunan. Wela Tewbe. Ra nabêje ilim ku însan tewbe bike li Xwedeyê xwe vegere. Em jî tewbe bikin û li Xwedeyê xwe vegerin. Xwedê Teala gunê me giaf bike. Musîbet û belan ser me rake. Va musîbet û belan e. Fe Xwedê Teala hifze me bike. Me neke ji însanê xafil ewî hace wê dinê xwe tine vê. Û çiqas ibret tên, çiqas ayet Xwedê Teala rabana wan dikin, faîde jê nagirin. Xwedê Teala me ji wan neke, me bike însanê ellezîne yestemi'ûne l-qewle feyettebi'ûne ehsene. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala. Gelê misilmanan, hâzihi'd-dunya kesâ'eh, fec'alil-a'mâle tâ'eh, wektesib xeyran bi-tâ'e şer'etel-hâdî Muhammed. هذه الدنيا تزول والبقا فيها ليس يطول كل من فيها يقول كن شفيعي يا محمد اللهم صل على سيدنا Va dinya gelê misilmanan bîye çav qirçûnekê ye. Kes li vê dinê namîye. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir roya dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halî me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halî me ino em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala 1400 sal berê di Qur'anê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî xefletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rê hesîb, hesabê wan re bibe. Rê hesîb, hesîb nakin. Di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne. Haca qiyametê tune ne. Me eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê. Me eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyana. Çira em jî qiyametê re xwe hazir nakin erdek dihizê em xwe jî re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîfî. Milet haca Xwedê Teala tune. Haca hesîb tune, haca qiyametê tune, hesabî wê rê nakin, hesabî dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişînê, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Ên divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala divê dibînê ez ê erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê bikin. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ek ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrî Xwedê kin. Hesabê rê qiyametê bikin. Înne zelzeletes-saati şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî rê qiyametkê rabe, erdhizandinê qiyametê wesif nabe. Çiqas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Le'eno tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Divê di wî mewqifî de wextê erdhizandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişe'etê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'et. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku divê qiyamet kê rabe û hizandinê rê qiyametê, ku dê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji himêzê xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn. Ji hezandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihesê. Tezhelu kullu murdi'atin amma erda'at ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve tera nnase sukara ve ma hum bisukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Gil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi rewanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd heziya milet gîj hev şaş bû. Gî xwe siriviya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xware î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindike heft derece ne. Ê Xwedê Tealan emir bikê heftan û bîstan û sedî derbas kêye. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bikê. Bira ney di xefletê de be. Xwedê Teala dibê Îzâ zulziletil erdu zilzâleha ve exrecetil erdu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûre bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Kê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê bê va çi çêbî? Çi çêdibê ye? Çi hê? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir, çi kar kir, çi îş dikirin, hîro riya hesîb e. Bi enne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesduru nnasu eştata. Însan giştî her yek li koşakî disekine, bîne bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê re bere me dikin, ebdê min xwe bihise hesabî qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan divê niha vî mewqîfî de ku ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimê bikim, ez e rindî bikim û pê re jî xwe bi wextê erd cî xwe girt, selametî filitiya, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger werga. Xwedê Teala hinek ibret rabaya te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire û bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilmanan. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pêçî îsên li kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilman. Hinek ayet me re dişîne, Ve ma nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişînin pê xwe bihisin. Pê ber ve Xwedê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet be'dî rihet, be'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mê bikim, ez e rindê bikim, ez e xerabê biterkînim. Ku be'dî rihetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab biveke. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'ullaha muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne ku wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da ban dikî, ji dilî xwe da. Got, Ya Reb bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin ey ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re ba'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn vegeriyan xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe be gelê misilmanan. Zemanê The'lebe mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Warga me bê ji The'lebe. Goye Ya Resûlallah ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Goye The'lebe, çetin e hesabgotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim. Pêxember jî re dua kir, Xwedê Teala milkekî pir dayê kî. Dewarî xwegî pir bû. Xêr û bereket ser da pir bûn û wexta zekê bû, zika xwe bû. Pêxember şand sehabî got here zikê jê bistînin. Berî werga jî wextê nimî îdna dûm kêm dike. Bere pênc wextan nimî bûn, camî bûn, bû çaran, pêre bû sisiyan, bû diduyan heta nimî înê jî terikandin. Ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam şande got here zikê ji Se'lebe bistîne. Çû cem Se'lebe. Got Se'lebe Pêxember divê zikê bide, zikê xwe derxe. Çû kîjan dewarayî ya re mîş navê da wana sehabê got em vê zikê qebûl nakin. Çû cem Pêxember aleyhîsselam got ya Resûlallah Se'lebe li me wanî kir. Pêxember got weyl ji Se'lebe re weyl! Weyl ji wir re feydeke cehennemê de sozê xwe bi Xwedê Teala re xwe dagerand. Selema bihîst ku pêxember gotî weyl jê re hat got ya Resûlallah xelas ez ê malê xwe gî got ji nifta qediya. Te soza da Xwedê Teala dayî soza xwe dayî Xwedê Teala te xwe bada. Pir însan hene wanî sozan dide Xwedê Teala û xwe ba dide. Xwedê Teala ayet daxist ser vî xatê we minhum men ahadallah. Hinek soz dane Xwedê Teala ya Rebî ez ê rindê bikim pê re vegeriya xerabî kirin gelê misilmanan. Xerabê mekin. Rindê bikin, hûna hesîb bibîne, hesab jî çetine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ma nezele el-belâ'u illa bi zemb. Bela û musîbet tên ser bi xatirî gunan. Wela yurfa'u illa bi tewbeh. Ra nabêje ilm ku însan tewbe bike li Xwedeyê xwe vegere. Em jî tewbe bikin li Xwedeyê xwe vegerin. Xwedê Teala gunê me gî af bike, musîbet û belan ser me rake. Va musîbet û bela ne, fe Xwedê Teala hifze me bike, me neke ji însanê xafil, ew ê haca wê dinê xwe tune ne ji vê dinê re dişuxulin û çiqas ibret tên, çiqas ayet Xwedê Teala rabana wan dikin, faîde jê nagirin. Xwedê Teala me ji wan neke, me bike însanê ellezîne yestemî'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala Gelê misilmanan, Hâzihi dunya kesâ'eh, fec'alil a'mâle tâ'eh, wektesib xeyran bi tâ'e şer'etel hâdî Muhammed. Hâzihi dunya tezûl, vel beqa fîhe leyse yetûl, kullu men fîhe yeqûl kun şefî'î ya Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Va dinya gelê misilmanan bîyê çav qurçorekê ye. Kes li vê dinê namîne. Em egî hesabê xwe li cem Xwedê Teala bidine gelê misilmanan. Em bêjin ku yek derkeve alimek bi me re bêje in wele dir rûye dinekê erd bihizê û hizandineke qewîn wê halê me çi hal bê gelê misilmanan. Wê halê me eno em xwe ji wê re hazir kin, em e deşe malê xwe kin, em e deşe gişkî kin. Leanno em ji mirinê ditirsin. Ê Xwedê Teala 1400 sal berê di Quranê de me re dibêje, Iqterebe linnasi hisabuhum ve hum fî xefletin mu'ridûn. Hesabê wan hindik ma rî hesîb, hesabê wan re bibe. Rê hesêb hesêb nakin, di xefletê de ne. Haca axireta xwe tune ne, haca qiyametê tune ne. Me eno divê şorî alim divê rast bê divê derew bê? Me eno şorî Xwedê Teala 100% rast e. Kê qiyamet were kê hesab bibe ye me giyanan. Çira em jê qiyametê re xwe hazir nakin, erdek dihizê em xwe jê re hazir dikin gelê misilman. Leno îman zeîfî. Milet haja Xwedê Teala tune. Haca hesêb tune, haca qiyametê tune, hesabê wê rê nakin, hesabê dinyayê xwe tenê dikin. Xwedê Teala hinek mewqif, hinek kar, hinek ibret ji me re dişîne, divê me pê bifikirin rê qiyametê. Wextê ku em dibêjin milet darê hec li Erefatê disekinê va mileta gişkî çi tê birîsîn? Qiyamet tê birîsîn. Divê însan gişkî divê bê erdê Eresatê ye. Lê pê re wextê ku erd hizandineke qewîn ew jî mewqifekî ji rê qiyametê ye. Xwedê Teala divê dibînê ez ê erdê bihizînim wanî pê hesabî wê rê qiyametê jî bikim. Meşhedekî bînî meşhedî rê qiyametê. Me eno ew ciz'ekî ji sed ciz'î ye. Ne tiştek e. Wextî ku ayet Xwedê Teala me re dibêje, Ya eyyuhen-nas teqû rabbekum. Miletno, ji Xwedê bitirsin. Gule şûrê Xwedê kin. Hesabê rê qiyametê bikin. Inne zelzeletes-saati şey'un azîm. Zelzele, wextê ku serî rê qiyamet kê rabe, erdhizandinê qiyametê wesif nabe. Çi qas bêjî nê balê te. Tu nikanî bînî ku Xwedê Teala wesif kirî tu bêjî. Li eno tiştekî pirrî çetin e. Meşhedekî pirrî çetin e, zor e. Xwedê Teala hifze me bike. Divê di wî mewqifî de wextê erdhizandinê ku Xwedê Teala kê emir bike dinya bişehetê. Yewme terewneha tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at. Ya Allah, ya Allah. Wextê ku divê qiyamet kê rabe û hizandinê vê qiyametê, ku deyê ku zarê xwe mêjandî zarê xwe ji hemêzî xwe çedkê. Ji hizandinê mezmûn, ji hizandinê ku Xwedê Teala kê emir kê kê erd bihizê. Tezhelu kullu murdi'atin emme erda'at ve teda'u kullu zati hemlin hemleha. Her ew jinê ku bi zarê zarê xwe dibe ji tirsan re. Ve terennase sukara ve ma hum bisukara. Ji erdhezandinê miletê bînê ker û gêj e. Gil hev diqelibînê însanên serxweş û ne serxweş in. Ewna gotî wan ranake va hezandina çi ye, ji kur hat, çi rawanî bû, dehşetê dane. Subhanallah wergal me bû niha gelê misilman. Erd hiziya milet gî hev şaş bû. Gî xwe simidiya derva. Zarê xwe ber himêzê xwe va kirin hema î kete xware î birîn bû. Hezar tişt bû. Va hîn hindike heft derece ne. Ê Xwedê Tealan emir bikê heftan û bîstan û sedî derbas kê. Meşhedekî sewir nabe gelê misilmanan. Însan gişkî lazim hesabê qiyametê gelê misilmanan bikê. Bira ney di xefletê de be. Xwedê Teala dibê Îzâ zulziletil erdu zilzâleha ve exrecetil erdu ethqâleha ve qâlel însânu mâ leha. Wextê ku erd Xwedê Teala dibê ez dihizînim rê qiyametê. Derket, heziya, însan ji hundirê erdê derket be'dî mirinê. Va çi ye û çi mewqif e, va çi bû? Tu hedîs û exbara erd kê şûre bike tu çi ser erdê meşî? Tu çi kirî, te çi kar kirî? Kê sual ji te bibe gelê misilmanan. Ve qalel însanu ma leha. Însan kê va çi çêbî? Çi çêdibe ye? Çi heye? Tuhaddithu exbaraha erd dibêje bi enne rabbeke ewha leha. Xwedê emra min kir ku bihis. Xwedê Teala min re got bikêlim. Însanan ser te çi fiil kir? Çi kar kir? Çi îş dikirin? Hîro riya hesîb e. Bi enne rabbeke ewha leha yewmeîzî yesduru nnasu eştata. Însan gişkî her yek li koşakî disekine, bîne bî eşîre eşîre, qebîle qebîle, gund gund, milet milet. Her yek li koşakî hêvî hesabê xwe ne. Femen ye'mel mîthqale zerretin xeyren yerah. Qasî mîsqalî zerre xêre bikî tî bibînî wemen ye'mel mîthqale zerretin şerren yerah. Xerabî bikî tî bibînî. Rê hesêb rê qiyametê. Xwedê Teala hinek ibret ji me re dinyayê re bere me dikin, ebdê min xwe bihise hesabî qiyametê bike. Hesabê wê rê çetin bike. Xwe jê re hazir bike. Divê gelek însan divê niha vî mewqîfî de. Ku ya Rebî bes ez selamet bifilitim, ez e nimî bikim. Ez e rindî bikim. Û pê re jî xwe bi wextê erd cî xwe girt, selametî filitiye, vegerê xerabiya xwe yê berê bike. Ve meger werga. Xwedê Teala hinek ibret ramana te kir, mewîze jê bigire, ibretê jê bigire. Hû bibe. Hesabê qiyametê bike gelê misilmanan. Bira me nebe însanî mu'min çi musîbet û bela jê re tê li dinyayê jê re ecir yazmiş dibe. Ber gunê wî dikeve. Însanî kafir jê re uqûbê. Însanî di xefletê de Xwedê Teala hinek ibret jê re dişîne pê hişyar bibe. Wextê ku însan gunakî dike, pîçî sêl kevirekî dikeve, însan zane karek kirî, dibê walla va gunê filîn e. Xwedê Teala jî te hişyar dike gelê misilman. Hinek ayet me re dişîne, Wa ma nursilu bil ayati illa texwîfa. Em hinek ayet ji îbadê xwe re dişîne pê xwe bihesin. Pê berve Xwedê Teala werin. Pê nerindê biterkînin. Mebe ew însanê ku ayet be'dî rihet, be'dî ku tiştek ser de hat, Ya Rabbî ez e vegerim li mêr bikime, ez e rindê bikime, ez e xerabê biterkînim. Ku be'dî rihetiya xwe dî, vegerê karê xwe yê xerab beveke. Xwedê Teala van mîsala di Qur'anê de me re dibêje. Dibê bînî hinek însan di gemiyakê de bûn, di ortê behrê de bûn. Wextê ku musîbe, wextê ew behra rabû, moc rabû, kê bifetise, De'ullahe muxlisîne lehu'd-dîn, ji dil da, le'ne ku wextê însan dikeve ciyekî teng, ji dil da bal dikî, ji dilî xwe da. Got, Ya Reb, bes tu me xelas kî ya Reb. Ya Reb em ji xeyrî te naxwazin ya Reb. Em ji te dixwazin ya Reb. Kesî me tune xeyrî te ya Reb. Ê pê re be'dî Xwedê Teala me ewna xelas kirin ku gihane kêlekê behrê peya bûn, vegeriya xerabiya xwe berê kirin. Mebne însanî wanî. Mebne wanî Xwedê Teala ji însanî wanî hez nake î sozek da Xwedê Teala ser sozê xwe be gelê misilmanan. Zemanê The'lebe, mebne The'lebe. Bi Pêxember aleyhî selatu weselam re goye, Ya Resûlallah ji min re dua bike bira malekî pir me dê. Warga me bê ji Se'lebe. Got ya Resûl ez ê heq derkevim, ez ê xêran bikim, zikê bidim, sedeqan bidim. Got ya Se'lebe, çetin e hesab gotin nekî te soz da Xwedê Teala. Got ez ê bikim.